Çawa yî? Serçavê min. Te her hebî. Wa te jî pîroz be. Tu çawa yî? Serçavê min mamoste. Aliyên pir tişt ji aliyên siyasî yên Kurdî hatin xwestin. Yekîtî hate xwestin, qebûlnekirina destûrê hate xwestin, nakokiyên xwe bidin aliyekî, êdî hêza xwe bikin yek hate xwestin. Weke encûmena Kurdî, weke serkirdeyekî enek PDKSê û ENKSê çi dibêjin? Bi rastî di pêşî de kek Daredroxîn cejna Newrozê li gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim li Qamişlo, Diyarbekir, Diyarbekir, li Mehabat û Hewlêr. Evana rojeke netewî ye û bi rastî ev dîlan û Newroza îro li bajarê Koln li Almanya Îro gaveke netewî bin serpereştî û daxwaziya gelê Kurd û rêbertiya cenabê Serok Mesûd Berzanî ku bi rastî ji her çar parçeyê Kurdistanê xwest bike yek. Îro Yekîtiya Kurdistana Sûrî bi rastî bû waqiekî ku îro firseta dîrokî ye ji bo gelê me yê Kurdistana Sûriyeyê di destûra Sûriyeyê de mafê gelê Kurd pêk anî. Îro ev hêza îro li wê derê li seranserî Elmanya, li Kurdistanê, li Ewropa, Îro wena gelek hesaba jê bikin. Bi taybet çûnda şanda me mizgîniya nêzîk de du rojê dîtir înşallah sê rojê dîtir wê mizgîniya Yekîtiya Kurdistana Sûriyeyê bi hev re û li Şamê bikevin. Wê çi çê bibe kak Abdulbasit? Di sê rojê din wê çi çê bibe? Wê rêkeftineke dîrokî ku ewana Kurdistana Sûrî hemayî bi hev re wê wê yek dist û yek mil bi hev re ji bo mafê netewa Kurd ku destûra Sûriyeyê de mafê gelê Kurd bê kirin. Heger mafê gelê Kurd Kurdistana Sûriye destûra Sûriye bê, wê serxwebûna Kurdistana Iraqê bijî bê, wê rê li bêşiya Kurdistana Tirkiye bê, wê li bê Kurdistana Îran jî wê wek waqiekî hebûna Kurdistan di destûra Îranê de jî bê. Bi rastî îro bifta kilîta Kurdistana Sûriyeyê îro kilîta Kurdistanê ye. Dema ku yekrêziya mala Kurd û li Şamê gelê Kurd bibe yek bi rastî wê bandorê li her çar parçeyê Kurdistanê. Erê em parçeyê piçûk in. Lê bandor û hêza bi gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê di cografya Kurdistana Sûriye wê bandorê li her çar parçeyê Kurdistanê bikin. Û bi rastî jî îro ev me ne diweqe'in vê jimara zêde hebê bi rastî evane ne bes li ba Kurda wê bê piştgirtin wê seraserî Ewropa û taybet li welatê Ereb. Ez bawer im îro li Şamê wê vê hêzê ber bi çav bistênin. Bi taybet jî îro li Diyarbekir jî Newroz. Prosa aşîtiyê jî gavek gelek giring kir. Yekîtiya cenabê rûnişta cenabê Serok Mesûd Berzanî kir û kek Mezlûm Ebdê bi her hev re îro yekêrîziya gelê Kurd bi rastî îro li vê neqşa hanê bê cidayî, bê partîzanî îro ez axivim ne bi hestekî hizbatî, ne bi hizbekî partîtî, bi hestekî netewayî bi rastî evane xewna yekîtiya gelê Kurd û bi rastî jî dezgehê me, xelkê me hemû geşbîn in. Û ez bawer im îro bajarê Qamişlo, Duho, Hewlêr, Mehabad û Diyarbekir bi hev re di roja 22 meha li Kolnê bû yek û ez bawer im pêşeroja Kurdî wê gelek Gelekî spas kak Abdulbasit mala te ava. Te her hebî. Zor zor spas. Bijî ji te re.